Bismillahirrahmanirrahim. Gelê bawermendê bi rûmet ez îro ji we re behsa taxût bikim, taxût çi ye? Taxût di kelîmeka Quranî gotinekî Quranî tê mana ji heddê xwe derketin, çavsorîkirin, ji pîvanê ku hatî dayînê derbasbûn, sînor derbas bibe. Ew qanûn û nîzama ku Xwedê Teala ji tişkê re daniye. Derheqê qetlê de qanûnekê, derheqê telaqa de, jinberdanê de qanûnekî wê, derheqê mîrasê de qanûnekî wê heye. Derheqê em bê mes hemû mijarên civakî de Rebê Alemê qanûnekî te danî û jê re pîvanekî daniyê. Kesê ku ji wan qanûn û nîzamê ku Xwedê Teala danî ji hudûdê derbas bû, ew tê mana ku ji hed derbas bû, ji sînor derbas bû, ji heddê xwe derket, çavsorî kir. Kesê ji qanûn û nîzama Xwedê derbas bû her wisa tê mana çavsorîkirinê. Her wisa ew kesê ku bi wan qanûna hukim dike ew jî taxût e. Bi hukmê taxût hukim dike. Ev qanûn û nîzamê ku li dijî Quranê tê çêkirin yanî 100% Quran bi cî dihêle li hember qanûnê qanûn nîzamê beşerî çêdike tê kirin. Ji re tê gotinê ji heddê xwe derketine em bivê hukmê taxût e. Kesê ku bi wan hukim dike ew ji bi xwe jî taxût e. Ji ber viya Xwedê Teala di sûrê Taha ayeta 24 a dibêje ji Mûsa aleyhîsselam re divê Îzheb îla Fîr'ewne înnehu taga divê here ba Fîr'ewn lewra ew ji heddê xwe derket çavsor bû em vê sînorê xwe derbas kir. Di vir de taga yetgî tuxyan di nava miletê gotinê kesê ku heddê ku Xwedê Teala daniyê jê derbas bibin. Ya ji ber wî Xwedê Teala di sûrê Nîsa de di ayeta 14 de behs dike. Me got, Xwedê Teala ji her tiştekî re qanûnekî danî. Divê tu li gorî qanûna Xwedê hukim bikî. Ê tu mu'min e. Ê tu mu'min nebe û tişteka dê nayê. Kesê ku li gora qanûna Xwedê hukim neke eyer û qanûnê din hukim bike û li ser wî jî bimre tewbe neke, ebedî di cehennemê de ye. Xwedê Teala di sûreya Nîsa ayeta 14 dibêje, We men ye'sîllahe we resûlehu Kî îsyana Xwedê û Resûlê wî bike. Di ayeta 12 de behsa mîrasê dike, qanûna mîrasê dike. Her wisa hemû qanûn û nîzamê ku Xwedê Teala jiyanê re daniye, qanûnên civakî, Kî qanûnê Xwedê Teala pêk nêne, li hember Xwedê pêxember qanûnekî din çêke, îsyaniya Xwedê pêxemberî bike, we yeteedde hudûdehu û hudûdê Xwedê Teala derbas bike, ew pîvana Xwedê danî, ew mêzîna Xwedê danî, ji wî derbas bibe qanûnekî din hukim bike, yudxilhu naren Xwedê wî dike agir xalîden fîha ebedî tê de dimîne. Welehu ezabun muhîn jê re ezabeke kêmdîtin ku tê de riswa tê de dibe bi ezabeke riswa tê de ku him ezab him jî bi riswatî tê de dimîne. Di viya de divê em bizanibin eger em meriv mumin be ki her kesê ku dibe ez misilman im divê ev Qur'ana pîroz kitaba Qanûna programa jiyana wî be an na îman xilaskirin pir zehmet e. Wele ez musulman im camî vekirî tem li mêj dikim rojî digirim ava temam naxêr va temam nine. Ji îslamê de ev 150 ayet behsa îbadeta dike. Divê temamê Quranê di jiyana te de rewa be, bi cî bibe ke ne tenê wele min îman anî. Îman anî tenê tê nake, ez bi Quranê îman tênim tê. Gava te Quran li heyata xwe tetbîq nekir, programa jiyana te û civaka te û welatê te û hemû eşîr û êl û êl û eşîra te nebe, wê demê te nayê wê maneyê ku te pê îman anî hatî. Şeytan jî îman bi Xwedê têne tê, şeytan jî divê Xwedê yek e, heq e, sîrat el musteqîm e, sade di qanûnekî Xwedê de şeytan bi gotina Xwedê nekir. Musulmanê ana 99% emrê Xwedê pêk nayne, musulman e, welî ye, xelîfe ye difire, lê şeytan yek hukmekî Xwedê pêk nane, yek hukmekî gote ku tu ji Adem re secde bibe secde nabim, ew bû şeytan. Vêca gelê musulmana Taxût ew kesê ku bi hukm û ehkamê ku Xwedê Teala daxistî bi wê hukm nake, bê beşerê hukm dike.